Baş hevalên min ê hêja, xwendekarên min ê birûmet. Îro waneya me yê hejdemîn e ji pirtûka refê hefta û ji beşa çara waneya me yê şeşa ye. Waneya me îro bi mijara me bi navê hezkirin e. Ji xwe berê di wa wanê bihurtî de me me hezkirin wateya hezkirinê bir, me hezkirina welat bir, hezkirina mirovan bir, hezkirina gel bir. Îro em vê waneyê timam dikin, em gihana hezkirina xweza û lawira. Em karin di vê mijarê de piçikekî çawa em nêzîkî vê xwezayê bibin, em nêzîkî lawira bibin, em nêzîkî zindiya bi rengekî giştî em ê bibin. Di mirov de ji rastiya xwe ya xwezayî dûr dikeve nikarê nikarê hezkirinê ji nêzîkî yanî xwezaya duyem bibe. Wexta ku mirov ji xwezayê ya xwe dûr dikeve nikarê êdî hezkirinê bidê derdora xwe, bidê xweza şînatiyê, lawiran. Dibe ku em di di xala sereke de nêzîkî xwe weke mirov bibin. Bi wê re dûv re em karin êdî nêzîktiya xwe li derdora xwe bikin, bi çi der çi lawir bê çi şînatî bê, divê em ji ber ku em jî beşek ji vê xwezayê ne. Em dema ku em xwe bikin beşek ji vê xwezayê, di wê demê de em karin girêdaneke gelkî xurt û qewîn û bihêz ji hezkirin ji xwezayê û lawira re bibin. Di xwezayê de şînatî û lawir beşek ji vê cîhana giyanweran e. Ev jî weke mirovan xwedî hest in, hêjana bi nirx in, em ji wan sûd digirin. Dema ku em dibê xweza û lawir bedewbûnekê, dewlemendiyekê didê kêfxweşiyekê derûna mirovan çi mezin bê çi zarok bê lê zarok bêtir derûniya we geş dibê, kêfxweş dibin. Bi lawira bê wele şînatî bê. Dema ku em malbata xwe dibine weke em bê bexçeyê lawiran. Wexta ku em wa dibin wa mih bin, berf bin, teyrik bin, çi lawirê ku di vê bexçeyê de hebê dema ku dibînin firin ji kêfa. Yanî gelekî gelekî derûniya wa digihê asteke bilind, digihê kêfxweşîkê, digihê bedewîkê. Dema ku em xwedî li vê xwezayê derkevin û biparêzin, ev ev xweza û ev lawir jî weke dibê weke dibê giringiya wa heye, em ji wa sûd digirin, dibe ku em wa biparêzin û dibe ku em wa xwedî li wa derdikevin. Em dikarin bêjin ku mirov dewlemendiyek çê dike, nêzîktiya me ji xweza û lawiran re dewlemendiyek û bedewbûnekê didê jiyana me. Em karin em bê hevsengiyeke xwezayî bi gerdonê re jî diparêzin. Çawa em ê ji we re diyar bikin ku şînatî lawir domdariya mirovan dike. Domdariya mirovan. Çawa em karin bê şînatî? Şînatî ev dar in, darê fêkîna, dexlûdana, çi tiştê pêwîstiya mirov pê heye mirov diçênê û mirov jê sûd digirê û dixwê. Ji loma jî ev şînatî mirovan, domdariya mirovan dike di jiyanê de. Niha şînatî dema ku hebe lawir vê şînatiyê dixwin. Wexta ev lawir vê şînatiyê dixwin em jî sûdê ji va lawira dikin. Ev lawirê niha em ji wa goşt tê wa dixwin, em şîrê wa dixwin, heta cil û bergê me ji hiriya va meha û va berxeya em cil û berga jî jê çêdikin. Ji loma em karin em bê dawiya mirov bi dawiya şînatî û lawirê lawirvaniyê re yani dawiya mirov tê ku em wan neparêzin û em xwedî li wan dernekevin û dawiya mirov tê wexta em lawira jî weke dibê li gorî taybetmendiyê wa em wan xwedî kin û li wan xwedî derkevin. Çawa em darekê biçênin Di cihekî weke dibê demsaleke ne dema wê bê ne wextê wê bê ev daraha zuha dimênê nika şîn nabê şitla me geş nabê dimirê wisa jî lawir taybetmendiyê wî hene dibe ku em xwedî lê derkevin û di em nas bikin bê çawa ev lawirê ha hiş çi dike ev lawirê ha çawa tê parastin ev lawirê ha bi çi rengî xwedî dibê. Em karin weke dîsa me got hevsengiya gerdonî diparêzê em mîneke kevçûçik ser va lawravênin weke va kurmikê. Sorî ku dema wexta ku em xelkê bajaran ne gelekî girêdayî bi şînatiyê ve ne xelkê gunda bêhtir girêdayî bi şînatiyê ve ne bêhtir va tişta duyîn lê dema em di malê xwe de weke bêyim şitlekê biçêrin darekê biçêrin em wê xelkê dirakin em kurmikine biçûçikî sor dibînin. Em vê gelo çi sûd sûda va kurma heye? Lê belê ev kurm dema ku di bin erdê de dixebitin dema yanî diçin û tên ev erd bi xwe weke nefesekê distînê weke hewayê distînê xweştir dibê û xurttir dibê. Ev xaka ha va kurma xurt dibê. Ji loma em karin em bê çi şînatî bê wele çi lawir bê hevsengiyeke gerdonî çê dike û gerdona me jî diparêzê û em jî dema ku em li wa xwedî dernekevin em mirov dawiya xwe jî xwe em têne. Em niha em karin em bê hezkirina xweza û lawira bi dawî dikin em diçina hezkirina hevaltî. Gelo hezkirina hevaltiyê me berê niha aniye ser ziman ku têkiliyê mirov bi mirov re ye. Çawa mirov bi mirov têkiliyê dike ew hevaltiya hevaltî û rêhevaltî jî di vê encamê de tê. Danûstandina mirov re bi hev re hevaltiyê ava dike. Ger hevaltiya rast û dirûst pêş bikeve wê encameke baş dê civakê, wê vê civakê sererast bike, wê vê civakê weke bê bandora wê gelekî mezin heye li ser civakê, ev civaka ha xweş û dirûst û rast pêk tê. Ema ku em ji vê rastiyê dûr kevin, em vê peywendiyê xwe bi hevaltiyê re xurt nekin, ew civak tu dibînî ku ro bi ro weke weke em karin bêjin ro bi ro hildiweşiyê. Ev civak xerab dibe, ev civak berê wê li dawiya wê. Em niha em karin weke niha mînakeke biçûk bînin ha ne ne weke bê em bixine qalibekî bi xwe de û meselan kes her mirovek hevaltiyê bi ê weke xwe bi temenê xwe re ev ev rastiyeke yek nikare jê dûr keve. Lê em meselan karin niha weke ez hevaltiyê bi yeke ji xwe meztir re bikim, ez karim hevaltiyê bi yeke ji xwe hineke ji xwe biçûktir bikim. Ez ê mînakeke ji we re bêjim li ser xwe bi xwe kesa weke kesayetî me cîraneke min hebû temenê xwe mezin bû. Ev cîrana ha dema ku ez çûm lê dirûniştim ez xistibûm weke hevalekê ji xwe re. Çawa min jê sûd digirt tiştê berê ji min re digotin, çîrokê kevin ji min re digotin, dema berê ji min re behs kir min jê sûd dikir. Lê min jî behsa çi jê dikir deman ha min jê re dikir çi tiştê pêşketî, çi heye, çi nîne, em çi jê sûd digirin. Wê jî ji min re weke kêfxweş bû bi axaftina min û tiştê ku min jê re behs kirin. Yanî ev rengek ji rengê hevaltî ye. Ne tenê hevaltî me gote we ku meselan kesê temenekî de bin ne hevaltî heye ku dê hevaltiya keça xwe bikê, dê hevaltiya kur bikê, bav jî hevaltiya kur û keçê bikê, xwişk û bira bi xwe bi hev re heval in. Tê em têne hevaltiya dibistanê, hevaltiya dibistanê ez dibêjim heya temenekî mezin jî bi hev re diqedînin û dawiya vê hevaltiya zaroktiyê ji binî jî nîne. Em ê niha werin çawa hin pirs hene em dixwazin va pirsa bikin û va pirsa jî çareser bikin mînakeke biçûk weke mînakeke ji malbatê weke dayik û bav, xwişk û bira. Em niha pirsê me hene em ê pirsa kin û em bixwazibin jî em ê karibin bersivê va pirsa bidin. Di jiyana rojane de nêzîktiya wan dê û bav, xwişk û bira bi hev re çawa ne? Çawa rojane dayik û bav û xwişk û bira bi hev re diaxivin, bi hev re têkiliyê dikin, gelo bi hev re hezkirin navbera we de heye, gelo li dijberî wê ku di demê xwe aletûl şer û pevçûn e, aletûl yanî Ne yanî ne maleke aram e. Gelo ma ev tişt di nav malbatê me de çawa ne? Dayik û bav mafên zarokê xwe çiqas dinasin yanî çiqasî zanin ev dayik û bav ku mafê va zarokan di xwendinê de heye, cil û berga de heye, di xwarin û vexwarinê de heye û ya herî giring ku ti rûnê weke dê û bav li zaroka xwe di milê rewanî de li wa guhdar bikî. Ti va zaroka weke divê riya rast pêş wa bikî. Weke ku tu dibê pirsgirêkê xwe ji te re bêjin, tu şêwra wa bikê, tu mafekî mezin î guhdariyê bidê va zaroka. Ev zarokê ku dê û bav ya li wan hisênin dê û bav, ev zarokê ha hêzeke qewîn û vîneke qewîn di hundirûyî de ava dibê. Ev kesê ha ji xwe behwer e, ev kesê ha li derve karibê çareseriya her tiştê ku pê re derkevê dikarê li pêşberî wa bisekinê. Pirsa dî em bê çiqas zarok xwe. Xwedî li mafê xwediyan û mezinê xwe jî derdikevin. Ma gelo ev zarok keda va dayik û bav dinirxînin? Ev zarokê ha li dayik û bavê xwe xwedî derdikevin, rêzgirtinê didine wa. Ma gelo ev zarok çawa dayik û bava kedê we keda wa winda nakin? Çawa ma gelo ev nava malbatê me de hene ya na? Û em karin pirsekê dî jî bikin em bê çiqas nirx didê, çi qîmetê veqa Di hevaltiyê, di malbatê de, di ji derve de, ji hevalê zaroktiyê ve, ji hevalê dibistanê ve ma gelo em em çi qasî karin vî tiştî hev binirxînin. Em di serî de dikarin bêjin wa em dê pêwîst e em bikarin bersiva van pirsan bidin. Ez dibêjim di dema ku min pirs jî kirin min hin bersiv jî pê re dan. Lê ji ber ku di roja me de nêzîktiya ez eziyê gelekî pêş ketiye, ev ez eziya hat gelek pirsgirêka û nexweşiya li holê derdixê. Berjewendîperestî bi xwe re tênê. Dema ku ev ez ezî derdikevê, nêzîktiya me bi bandoreke neynî li ser têkiliya hevaltiyê dike. Çawa niha ez hevaleke, meselan hevaleke baş bim, ez xwedî sinc û exlaq bim, ez diziyê nakim, ez derewa nakim, ez bi hevalê xwe re rast im, Ez weke dibê hemê çanda sinc û exlaqa hundirwê me de hatine avakirin. Û ez bêjim bê du hevalê me, şeş hevalê me, pênc hevalê me hene yan zêdetir du hevalê me hene. Ez çawa bandorê bi erênî li va vî hevalê xwe dikim. Ev hevalê min jî bandora min got li ser bê, wê bandora xwe li ser hevalê xwe bibê. Bi vî rengî em karin civakeke xweşik û bedew ava kin, em civakeke rast û durist ava kin. Lê dema ku ez hevale mesela ez keseke ne xwedî sinc bim, keseke derûnîn bim, keseke dizoker bim, keseke rastiyê bi hevalê xwe de fîlbaziyê çê bikim, ez wa bixapînim, Ev dema di vê demê de ez bandoreke neyînî li hevalê xwe dikim. Ev bandora ha deh hevalên bin weke min ji wer got pênc bin yan çar bin yan şeş ew hevalên min jî bandora wayî neyînî li ser hevalê wayî din dibe wî çaxî ew civaka ma wê hilweşê û ew civaka ma ne dirist û ne rast wê pêş nakeve yanî ev civak nayê avakirin bi vî rengî. Ji bo em bikaribin hevaltiya rast pêş bixin pêwîst e xwe ji nexweşiya ezeziyê rizgar bikin ji ber ku ezezî weke me gotiye we gerek pirsgirêka derdixin di civakê de û ev pirsgirêk dibine sedema ku civak jî tê hilweşandin. Em karin bê cîhana mirov û ciwanan pir dewlemend heye. Yanî ev civaka me û ev dewlet bi xwe ev welatê me li ser çi ava dibe? Li ser keda ciwana ava dibe, li ser hêz û qeweta ciwana ava dibe. Hevaltiya ku li ser bingeha berjewendî û fîlbazî û nebaşî pêş bikeve, demek û şinde gelek em karin em bê gelek xirabiyan bi xwe re tînê, divê bi çanda xwe ya dewlemendiyê hêza ciwantiyê bi kar bînin û va ciwana em li pêş bixin, em wan perwerde bikin, em Em çand û sincê xwe yî komînal bidin, em çand û sincê xwe yî komînal bi hêz bikin, xurt bikin ji bo ku ev ciwan jî vê civaka me û vî welatê me rakin û pêş bixin û serwer bibin. Li vir hevalê min ez karim bê waneya xwe min bi dawî kir û ez em ê êna niha çareserkirina pirsê nirxandinê. Pirsê me yê nirxandinê girêdayê mijara hezkirin sê em çareser kin rûpela 75. Pirsa yekem dibêje ma pêwîst e mirov bi çi awayî nêzîkî xweza û lawiran bibî. Pêwîst e mirov bi hezkirin nêzîktiyê li lawira û şînatî bike û xwedî li wan derkeve û wa biparêze. Ji ber ku domdariya mirov di şînatî û lawira de. Pirsa duyem bê nîzîktiya xwe ji xweza û lawiran derdora xwe diyar bike, hevalê min ev li we divegerê, hûn çawa nêzîkî xweza dibin, hûn çawa nêzîkî lawira dibin, divê hûn vê binivîsin, ev li we divegerê yanî. Pirsa me siya, çi pêwîst e ji bo em karibin hevaltiya rast bi pêş bixin? Bersiva me em karin wisa bidin. Pêwîst e mirov xwedî taybetmendiyê civakî, civakbûneke rast be û divê her dem di nava peywendiyê bi hev re danûstandinê de bê. Ev pêwîst e ku em hevaltiyeke durist û rast pêş bixin, ev e bersivayê. Niha pirsa çara valahiyên li jêr dagirin. Ya a ji wer dibêjê di xwezayê de valahî, em ê di vê valahiyê de şînatî deynin. Şînatî û valahiya duyem lawira beşek ji vê cîhana giyanwera ye. Pirsa ba. Di civakan de hezkirina rast valahî lawaz bûa, lawaz kirina yanî di hezkirina rast hatiye lawaz kirin. Ev jî dawiya pirsê me yê nirxandinê bû, ez bi hêvî me hûn demeke xweş û di xêr û xweşiyê de bimînin.